Ez keçik bûm. Ji xwe jin pê ve nîne. Ez û birakî tenê ne. Em delalî bûn. Vê ez rastî bêjim, min şixul diya xwe re nekir. Ez delalî bûm. Ez ketime xaniyê camêra de. Tiştek nema min nekir. Xwedê min tenûr çêkirîn, Xwedê min lihêv çêkirîn. Hevalê min got keçê tu çilo çêdikê te ma te tiştek nekiriye. Min got ne çav hebê. Min zanî her tiştî bikî. Ah û bi Xwedê me pareyî kir, bi Xwedê me nîçinîn, berê hemû sed daska bû, berê hemû cuhd bû, pê derasa jî nebûn. Wallah daha bi hêtê gulha paleyê çinîn rojê bi nîve reqî. Xelkê gelek rezîlî xwar û xelkê taf xwar û cuhd dikirin û pareyî dikirin û geyre dikirin. Di heyva bênderê me me cencerê hûr dikir. De rastî wilo nebûn û tişt nebû. Xwedê cencera li bêndera dûr bû min rojê sê care min de bîra banîm av bire ji qantira re. Bîr va çola. Xwedê me av ji kehnî pir katanî. Av nebû, av nebû. Ne pêşpetî bû, kul û xemê xelkê nebûn xwe hem. Wella ku em çûna Kerenga, em çûna Gorizê, Xwedê me pareyî dikir, Xwedê tiştek ne me me nekir. Ah û dinya ne pêşketî bû ya rastî. Em ê vera me lampê sênemiro hebû, nê çanemiro hebû, nê du hebûn. Heçî feqîr bana di lampeka piçûçik bû. û heçî piçekî baş bana di nemro bû û heçî têr bana piçekî sê nemro û çar nemro hevqa bû. Got kur lampa me ra filan kes kur çar nemro ya. Keyfa xelkê dihat got têr e. Ah. Yani we civat li ber wê lampê digirt? Ah, me civata bi xwe bi xwe. Em ê bi xwe xwe zarokê me li dora me bin û lampaka me pê ketiye û ne televîzyon e û ne em ê ji xwe re ştexil û ez caran caran me Misarfim digotin la digot qina zarokê min razin. Ah. Tu niha mirîşka xwe dî dikê li malê? Xwedê em mirîşka mirîşkê me arê wallah got vica êş nahêlî xwe hem. Ah. Û Xwedê me dermale digirtin zanê keriyê dermale weke keriyê pês bû. Serê malê sê mih û du mih. Xelkê ji xwe re digirt xwe hem. Vêca me kerremeşka meşka me got qete hebana. Em ê sibehê xwe kin û kina kerremeşka de. Em ê her du hingilê xwe jê kin û dêne ser kevirekê goşê xwe kine tê de. Vêca di her du hingilê ve av diherikî. Goşê me ziwa dibû. Berê. Û vêca ûr vêca ûr bi qedir bû. Keçê vêca aqilê me me çû daleqa. Ew ûr me daleqa me got keçê me hemî çima daleqîn. Û ji ber pisîka daleqa. Erê ji ber pisîka. Vêca rabû me daleqa em ê şûjinekê duar bikê di avayê werê. Deh roja ew ûr me daleqandî keçê me got me me niha bar em dest xwe re em ê çêkin na. Çima deh roja vir ve mênê daleqandî. Dest ziwa bû tehma wî hewa xweş bû. Xira jî nedibû. Xwedê me me ûr me em ê xwê kin û kine ûr de û benikî pê ve dirûn û daleqên diqine kitik jî devê kitika jî negihî de û vêca me ji xwe re me çê dikir.